Vê kilmê sor iştîrak dagirin mana pê me çi bela kir li cem we derkevê. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan em di meha rehmê de ne. Meha mexfiretü'z-zunûb, meha ku rehm tî de dibare mehê ku gunê Xwedê Teala gunê me gişkî af dike. Çi qas Xwedê gunanî pir bûyî gelê misilmanan. Çi qas asa bûyî, çi qas ku tu dûra Xwedê Teala ketî, çi qas te te gune kirin ûndî xwe ji rehmê Xwedê Teala qut meke niha meha mexfiretü'z-zunûb e gelê misilmanan. Meha ku li cem Xwedê Teala bi ûd û qîmet e va gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re dibêje Eyyamen me'dûdat, Rûne ji we re bêlî kirin, têne jimartin, ku bes hatine jimartin kê derbas bin herin. Bira bo ji ser we re derbas nebin gelê misilmanan. Em vê hedîsê ezîm bibîsin ji Pêxember aleyhî selatû weselam, sehabiyan ku em rûniştine me dît Pêxember aleyhî selatû weselam derkete ser minberê bi xwe re dibê amîn. Her ku derecakê radibe dibê amîn, her ku derecakê radibe dibê amîn, sê xetran got amîn. Pêxember aleyhî selatû weselam. Got ba'dî me nimî qeda me got ya Resûlallah tu derketî ser minberê derecakê radibû te digot amîn, derecakê rabû te got em te sê xetran xwe re got amîn. Çi mesele bû? Çi bû? Çi bi te re çêbû ya Hebîballah? Pêxember re aleyhî selatû weselam. Got Cibrîl, Seyyidul melaîke yed'u we seyyidul enbiyai yu'emmin. Melaîke Cibrîl dibî di'an dike, Pêxemberê me aleyhî selatû weselam Muhammed jî dibî amîn. Ma va di'a ve digere. Çi digot jî yek, Pêxember aleyhî selatû weselam dibî rexîme enfu mri'in. Dexele Ramadan ew edreke Ramadan felem yuğfer leh ey xabe we xesir ew xesirê ew însana kijan ewê ku gihîştiye vê mehê melûm ewê Xwedê Teala tu gihandî vê mehê melûm gunê te tê de af nebûn tî xesirî we tu ku va mehê rehmê bû gunê te af nebûn gelê misilmanekê kiçak af bibe. Gelê misilmanan çiqas însan sala çûnî bi me re bû hîro ji bin erdê de. Çiqas însan hîro îsal niyet kir ku ino rojê bigire Xwedê Teala nekire qismetê û çû. Çiqas însan hew nekire niyet û tîza çû her kes ser niyetê xwe muhasebe bibe gelê misilmanan. Rexîme enfo ey xaba we xesir xesirî. Got ew wî gihîşte vê mehê melûm û gunê te di vê mehan de, vê mehê melûm de, cem Xwedê Tealan qedr û qîmet di vê mehê de gunê te afê û têkî çax afê gelê misilmanan. Ya men techuru bil me'siyeh, ya ê hanî aşkere gunan dike, di vê mehê melûm de tobe bike li Xwedê Tealan vegere. Va dinya ji kesî re namnê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kullu ummetî muafa illel mucahirîn. Kullu ummetî muafa illel mucahirîn. Guneh Xwedê Teala guna gişkî af dike. Kîjan gunehê af nake ew wî cehr dike elenen li pêş çavê milet wî gunehê gişkî dike. Le'no kê milet gişkî şehde be ser te Xwedê Teala vî gunehê af nake gelê misilmanan. Vey ku aşkere rûcî dixwe li şaran û dê nade hurmetê tiştekî nagire ke eni dibê ya Rebbî ez gule te nakim. Ez î asem ez nakim. Gule ne te dikim ne gule pêxemberî te dikim ne bi îtîrafê bi rûcî dikim ne bi tiştekî dikim. Ke eni va şora xwe va lîsan û halîhî vê şoreyekê wayê tu aşkere dixwî ke eni tu vê şorê dikî. Ve gelê misilmanan çiqas însan gune kir, va guneyê wanê dikin, vayê rojê dixwin, qedr û qîmet nedane vê mehê melûm. Gelê misilmanan em bi xwe bihesin gelê misilmanan. Em li Xwedayê xwe vegerin va dinya ji kesî re namîne. Ku tu bi yekî re dibî webî ez zanim ji kesî re namîne û wextî tu zanî ji kesî re namîne tu çira xêran nakî? Tu çira Xwedayê xwe nas nakî? Tu çira ber ve Xwedê neyî? Vê mehê melûm mehê mexfiretü'z-zunûb gelê misilmanan. Ji Seyidna Nuh pirs kirin got te dinya ji to dî. Ti 950 salî dinyayê iş bûyî. Fetrê da'wê û emrê wî hîn dibe hîn zêde be. Te ji to dî ya Nuh? Got min bînê qa bînê xurfekê du qapê xwe hebûn. Di vî qapî re ket min di vî qapî re derketim. Yanî dinya ne tiştek e. Ji Seyîdul Enbiya, ji Pêxemberê me aleyhî selatû weselam pirs kir, Dinya çton e? Got, Dinya bînî însanekî di berriyakê re derbas bû. Li darekê rast hat, sê wê darê de rûnişt û pê re deşa wê darê kir çû. Deşa wê sê darê kir çû. Yanî tiştek ji te re namnê ba dinya namnê ya ibne Adem. Dinya ne tiştek e. Wextê ku Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re dibêje, Merahil tekwînil cenîn, wextê ku ji to di zikî dê de çêdibe dibêje, talî ba'dî wê merhelê dinyayê nayne ortê, cida ba'dî wê dibêje înnekum meyîtûn, dinyayê bûy kê cida bimrê, merhelê heyatê dinyayê tew ser şûre neke çi donê. Sebî çi? Ke'enno min û te re dibêje ya ibne Adem xwe bi dinê de megir. Xwe pir dinê de megir. Pîsê meke, nerindê meke, xerabê meke. Dinya ne tiştek e, tu ji kê pirs kê bînî çavqurçûnekê min deşe dinyayê kir. Xwedê Teala wanî me re dibêje. Merhele dibêje, ji to zikî dê de çêbû cida pê re mirine dibêje. Dinyayê te wala dinyayê nake. Ke'enno mir û te re dibêje fehm bikin. Hişî xwe bi serî xwe din. Dinya çav qurçûneke ke'enno dike çavê xwe qurçke veke ke'enno tu dinyayê te nebûyî. Dinya kê deşêkê gelê misilmanan. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam va tiştana digot digot dinya dinya ji we re namînê. Xwedê Teala pêxember re got aleyhî selatu weselam got efe in mitte fehumul xalidun ya hebîbê min ya Resûlê min got heger tu çûyî ma be'î te kesek dimînê tu bi qedr û qîmet bûyî tu çûyî ma kes pê te re dimînê. Na walla kes pê pêxember re namînê aleyhî selatu weselam. Gelê misilmanan dibê hinek kitab da ê berî pêxemberê me aleyhî selatu weselam kelam ne pir re xweş hebû. Dibêje em va kelamana bi şuûrî xwe gudarî kin, bi dilî xwe bibîsin ne bi guhî xwe gelê misilmanan. Dibê Xwedê Teala dibêje. Ebdî, teeheb li liqaî fe en qerîbin elqak. Ebdê min, xwe hazir ke ji huzurî min re. Tu kê werî li cem min e ya ebdî. Tu namî, tiştekî naxwazî, çawa quşke veketî li cem min î ya ebdî. Xwe ji huzurî min re hazir ke. Em kê çi huzurî herine huzurî Xwedê Teala gelê misilmanan. Bi çi rû em kê herine huzurî Xwedê Teala me biqas guneh û biqas nerindî û ve rûyê me'lûm ser me re derbas bûn ku gunehê me tê de af nebe em kê çi rûyî herine huzurî Xwedê Teala. Însaneke tu di heqî wî de şaş dibî gelê misilmanan tu fedî dikî herî huzurî wî. Tu fedî dikî cavî te li wî dikeve tu ji wî fedî dikî em kê ji to herine huzurî Xwedê Teala gelê misilmanan. Em gişkî xwedî gunan in. Îhane gunan dikin. Îhane gunayê xwe dibê gunê min e pir in bes rehmê Xwedê Teala ji gîbî te re gelê misilmanan. Îhanê rojî xwarî î teqsîr kirî vê mehê rojî re va meha mexfiretê zinûm hîn çend roj pêş me mane. Eyyamen me'dûdat rûne jimartin in gelê misilmanan. Bira boş ser me re derbas nebe. Xwedê Teala dibê Ebdî teeheb li liqaî fe en qerîbin elqak. Weqbil ala xidmetî fe innî ene mewlak min tu xeleq kirî ebdê min. Min tu xeleq kirî were îbadetê ji min re bike gule emrî min ke ebdê min gule hebîbê min Muhammed aleyhî selatu weselam ke. Bi eyyi eynin yeranî men barezenî we esanî Bi eyyi eynin yeranî men barezenî we esanî. Bi eyî wechin yelqanî men nesîye ezemete şanî Gev çi rû were huzrî min e? Çi rû were hemberî min bisekinê vey ku aşkere gunan dikê? Vey ku hurmetê vê rûyê melûm nat kişandê? Qedr û qîmetê Xwedê Teala nizanbû? Şeaîrê Xwedê Teala gişkî gulê nekirin? Gev çi rû were huzurî min e? Ya ebdî! Xwe ji huzurê min re hazir ke, Weqif ala babî fe enel kerîm weluz bi cînanî fe siratî musteqîm. Ya ebdê min! Tu çi qasî gunehkar bûyî. Were huzurî min. Were cem min. Were malî wî. Were şevî reş de bala min ke. Bê ya Reb eteytuke bi zunûb ya Reb hatime cem te. Gunê min e pir in ya Reb. Gunê min e pir in ya Reb. Bes ez zanim keş te kerîmtir tune ya Reb. Keş te aftir kartir tune ya Reb. Tu gunê min af bikî ya Reb. Tu destê min boş ve negirinî ya Reb. Wellahî çi qas ku gunê te pir bin Xwedê Teala gunê te af kî. Bes dilekî sadiq here huzurî Xwedê Teala. Yanî ku tu wextê camê disekinî tu li mal ser nemazlixê bize ke'no tu li huzurî Xwedê Teala nî. Bi dilekî sadiq here huzurî Xwedê Teala bê ya Rabbî ez hatime cem te ya Rabb. Gunê min e pir in ya Rabb. Bes rehmê te ji gişkî bîtir e ya Rabb. Ez hatime cem te tu min boş ve negerînî ya Rabb. Wellahî ku îv vê tiştan bêje, va kelamana îhsas bike, wellahî çi qos gunê te pir bin Xwedê Teala wê gunê te af bike. Gafûrun Rahîm, Gafûr e Rahîm e, rehmê xwe pir re gelê misilmanan. Fe ya Rabbî tu bi hurmeta vê royê melûm kî, tu va royê me mexfîretel zunûb kî ya Rabbî tu gunê me af bikî. Wec'alna minellezîne yestemi'ûnel qewle feyettebi'ûne ehsene, Ti me bikî ji însanê ku kelamen, we'zekê dibîsê û xuşû' pê re çêdibe, dil tesîr dibe, li te vedigerê ya Rebî ti me ji wan bikî. Wesallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecme'in.